Gundê Ciwêlê Hisanî nisbe we gotê Xebire. Gundê Kelhê we li Kelhê dayik bîme. Û emrê min jî kete 61ê de. Hûn ewilî bi xêr hatin û em jî bi we re hatin. Em jî bi xêra we re hatin. Ez di heftiyê de çûme medresê. Em malbatkê xwe yê sewal bîn, xwe yê pas bîn. Heta sefa heştê jî feslê ewil min xwend. Dûvra feslê di duya neçû min dev jê berda. Di jiyana xwe de jî wê demî ne wek niha bî. Niha jî malbata me taybet niha jî wesaniye malbata me. Yani siheta min ji medresê xilas biya me dersê xwe binivîsiya lazim e em biçaye ber karober xwe yan em li pê bêrîvana biçan me pas bida bêriyê yanî rûniştin tune bî. Û demê medresê jî xilas biya di etla de jî dîsa Em bi birayê xwe wara alîkar bîn, dangî çon ber pêz ve rûniştin û betalî tune. Jiyana me jiyankî koçerî, jiyan wî demê yanî feqîrtî hebî. Yanî em ê ser nan bêjin, nan ni'metik ya herî esas e. Wê demê me de zarokiya me de heta em bîne 10 salî û belkî 12 salî ji parîk nan diket erdê, dê bayê me digot ni'meta ji erdê rakin pifkenê sê cara dayîn ser serê xwe û bixwin. Heram e gunê ev ni'met e yanî hemû demê dest bo nakeve. Yanî jiyana me jiyankî wek dibêje normal bî. Em li tu tiştê bajar tu dikaribê me nedikirî. Koçerî amî em dibêjin ser malbata xwe şexsî em dibêjin. Yanî ron bî, panîr bî, çi tişta heyî savar bî, dan bî tiştê wisa. Wek dibêjin dexlê qutaybî ji malê çêdikirin. Tenê tişta koçerî de tuneyî çûn şekir dikirîn belkî zeyt û ron jî nedikirîn ronê xwe çêdikir ronê esîl bî. Şekir û ça dikirîn tiştin wisa besît salê du care heger malxwê malê biçoya bajêr ew jî bi dewa re çû. Îro çû siba ma bajêr roja paştî niga tişta lazim wê bikiriya wê dîsa bi dewarê bihatiya peyade ji wê de heta dêrîgê. Jiyana me vî rengî. Sefa heştê rastî jî wek dibêje bi zima min gê min rex min bê em tev da me dixwand û kurê me tigê min. Wextê em êvara dirûniştê me dixwand yê kurê mamê min dengê xwe bilind dikir. Dengê xwe bilind dikir xwendinê de. Ê min digot kî dixa dengê xwe navê Remezanê de bê dengê xwe bilind neke ji bo em jî bizanin em çi dixwînin. Yani piştî bica xwendina wî ne gelê wê demê mane ne hinde wesa wek bê zelal bî jî. Min xwendina mala wextê mala xwendin wî bixwe xwendina wî zelal bî min guhdar e. Lê gava ne zelalî bî tê de hebe. Min wek dibêje tu qurmiçe. Bo rengê ev sefa heftê bî. Sefa Heftê wesa bo rengê me lê nihêrî dev xwend yanî wesa dixwend ew jî kî wesa dengê xwe bilind neke nizanî bixwînî. Min got birayê xwe min got Xwedê ez nikarim vê Remezana bixwînim wisa xwendina me çênabe. Vê em ji hevdu veqetin. Me xurfe kirê kiribî em rabî çû rehmetiyê bavê min ilmê wî jî tune bî. Min got Xwedê bo min pê bihesin nahêlin. Me xanî dî xurfeyê dî kirî kirê kir em wan tê de Me sefa heftê qedan, sefa heştê rehmetiyê bavê min hinek erd kirî xanî lê kir. Xanî lê kir em ketin tê de got Xwedê di heyata xwe de xaniyê min li vê de ez nahêlî kurê birayê min herê bikeve xurfa kirê de. Yani wesa nebî. Dîsa anî got Xwedê we bivê nevê hînî bi hev re bî hîn birê hev in hînî bi hev re bî. Ne em ji hev aciz bes ji ber dengê wî yê bilind xwendina wî. Ez jî pê ne mirtahî bi xwendina xwe de. Wek dê eybe mo bêje heta sefa şeşê jî elatol ez ji ewala bî. Medresê de wek bêjî mane şahdê min hene. Ez elatol ji ewala bî şatir bî nego tu bêjî. Wextê rehmetî bavê min rawî çû ew anî ez dîsa wextî digot Xwedê hosa naxin. Yani ez bêjî heyata xwe de min wê wî şixulê tinê devjê berdana medresê min rehmetî bavê xwe aciz kiriye. Nexa tu cara min nehişte rojê min aciz be. Ez zanim gelgê aciz bî çima min ji de medresê berda. Min rahî min got Xwedê madem hosan ye. Ez ji xwe re wesa fikir mane axirê wê demê wesa nî. Min got her ev nahêle ez bixwînim. Xwedê ez ê wan jî bi xwe re ji medresê derêxim. Bi rayê ew kurmetê xwasta min razî kir min got ka were em herin mal em ê ma em çi medresê em dixwînin û bi vî rengî elmuhim em milê hev ketin em hatin Şekirxaçî. Bihar bû. Em hatin Tel'a Şekirxaçî hinek gundiyê me û zavayê me jî nêva da wê herin banê em liqay wa hatin. Me silav kir hevdû serê me hevdû hînê çi bigir. Me got wala hal û mesle ev. Rabî me da qehrîn got vegerin herin medreseyê xwe ne bavê te pê bihesî boyê te dinyê serê te de xirakî. Ma tu çawa bê boyê xwe ji demesê de. Xwedê em vegeriyan dêrigê sibê dîtir ew nehatin min dîsa rabî min dev jê min got Xwedê hosa nîbe ez nema çi meresê. Gel gel rehmetî bavê min gel gel pê min gere êdî min got Xwedê ez nema çi çêbe ez nema çi meresê. Madem xwendin hosa nî ez nema çi medresê. Min ji dev medresê berda. Biharê got madem tu tu naçî medresê here ber berxa. Madem tu qîma xwe dî medresê nayî. Xwedê ez vîca çûm ber berxa. Gava berxvanî xilas bî mesela el ber qêz bî di dan vîcan bî şivan. Şivaniya hingê jî ne wek ya niha bî. Şivaniya hingê eratol şêv û şêvîn û çol û der û niha meselen yê şivan tal derkeve pazê xwe diberde û haşa hizira kerî pê re ava cemidî pê re wê demê ker jî kêmî. Çertê mol milê mo bî nanê mo tê de bî qotî av tê de bî û mo çolê bî heta nîvo bihatiya mal pazê xwe bidoşe êvara dîsa rake û şevê bi demê mistehîlî tu koçerê me jî seheta derese bihatiya yanî yê pazê xwe bêştiya hewşê bêştiya mal ew wek bêje kêmasîkê mezin kir. Gava derese derketiye pazê xwe hemiya me tiş çolê me dertixist çolê êdî em neman mal jî. Bêrîvan dihatin çolê paz dotin. Wê demê bîr me dikolan, bi dewla me av dikişan, ew pez ew heywan hemî me bi dest hêlê mila wek dibêjin me av dida. Didan siba û nîrwa û êvara. Ne wek niha bî niha dînamo û rehet bî û xweş bî û her tişt bizan lê tu lê yê şivan telefona wî pê re ye. Herê çolê mihigiya wî nexweş bî bakê ha wela mihigiya min ket. Lê wê demê ji xeynê telefonê me nênik bîn. Eynik me da hevdu. Tiştî çêbiya me da hevalê xwe eno tiştekî heye an me da gund îşareta neynikê me da wela tiştekî heye wê hevalê bihatiye ka çi çêbî. Nexwe ev telefon û ev tiştê heye tune wî. Xwedê me heyata xwe vêca wisa ber qêza min bi horan ez şivan bîm heta 81. 81 em li Banê bîn dîsa. Li gundê Zihêriyê nav Selemiya wê demê eskeriya me hat. Navê me hat eskeriyekî digotinê Ezedînê De'fûr. Abu Ednan jê re gotin el nê pêza bî hat cem min got birayê te gotiye bila sibe nesekinê bê tecnîdê teblîxa wî hatibê herê eskeriyê. Ji eşqa ji kêfa gelek kêfa min hatiye wê demê. Min got hema em ji pês xilas bin. Em her eskerî eskerî gelek xweş e. Bawer bike min got Abu Ednan ev pazê lê binêr pazê gundiya jî nivî min dayî û yê me jî. Min got çi pazê dirofa wî guhê çepê kelaştî ev yê me. Got ê. Min got tê bikeve nîv çima hate biecibêne tê ji xwe re ji ber mizgîniya xwe ve bibe. Got emo di here here. Helebî ew xwe eslê xwe Helebî bes kirmancî zanî. Got tu ji ber kêfa te ji eskeriyê re tê ne em got got wela tê here eskeriyê tê bêje ax heft xwezga şivaniyê te eskeriyê neytiye. Heta niha jî ew gotina wî ji bîra min tişta wek tu esas ew ji bîra min naçe. Heta niha jî ew gotina wî ji bîra min piştî em çû eskerî û perwerde û dewrê hingê te'b û îza û zoqerat hewî. Rixmê hemî ji mo re feyde bî jî lê nex yanî pir nexweşî wê heyî zehmetî wê heyî hemî ji mo re wek bêjî ders bî. Gotina wî ala tol bala min da min got xwedê gotina vî camêrî cihê xwe de min. Yanî me dixwast me digot heft xwezga şivanî mo şivanî de hema mo azad e mo hur e. Mo serbest e, mo mala xwe çawa ne. Dê sê sal û nîva me eskerî kir. Ez piştî serihîm ez hatim malê birayê min bêjinê Ebu Fehed emrê Xwedê kir niha wê demê piştî me ew li ber pêz bî. Min gotî xwe. Vî pezê em bifiroşin, em here ji xwe re şamê bişixulin çêtir ye. Got wela em pêz nafiroşin. Arî min bige min li ber pezê xwe bin. Ê min got wela heyman e vîca yanî eqla wî demî wesanî. Em eskeriyê û şama û derve wek tê wek însan gî vê çavekirî bî. Ê me heqîqeta jiyana xwe rastiya wê me nedizanî, me hema wek tişt berûçav em diçûn. Min got na wela şam xweştir ye û feydetir ye û em hep em ê herin rehmetî bavê me ji wê pê difiroşin. El muhim û rengî min qanî kir. Got bimîn neke min got nala xwedê ez ê herim got xwedê tu herî manê ez ê herim ber pêskê herî ber berxa. Rabî min re hat. Xwedê em çûn şamê em şixulî. Zivistan bî taliya zivistanê axilê vebî. Cab hinek hev gundî telefon ew tune ye yê çûn û dihatin gava me bivîste wela filan kes Şamê hatiye. An dihatin cem me an em çû cem wan. Wela Cwêlê Hesenî pazê xwe hemî fû ser behsa bavê min. Ji kêfa gelê kêfa min hatiye. Em got me paz firot xelas em vegerin mal jî em ji pêz xilas. Rehmetiyê birayê min got çira ez ê tu here hinê fêkî jî bînî û li hevalê xwe biweze. Yani ez lê nihêrim tu gelê kêfxweş im. Got erê wela ez gelê kêfxweş im. Yani ya wî qezan acizî va got. Got ve bila tê pojvan bibin wala. Elmuhim fitrekê em şavê ji xwedî salî dua. Hetmen em sê çar hev ji xwedî em dihatin mal. Taliyê ra min hêrî çûna şamê jî werdikti mo şixulkerê xelkê bimû ne azad e. Em ber destê teyana şixulî, ber destê mielima şixulî. Vê taliyê şixula wek dibêjin herî bêje mo tê de azad, mekbesê bloka mo kêfa xwe mo dişixulî. Teqrîben salî ez ser mekbesê bloka ji Şamê şixulî. Tu tu melevaniya xwe te çiqas kar bikî ji te re bî. Ne roja te ne heqasî bî, sada bî, sada bloka wê demê me 50 wereqa. 50 wereqe hingî gelek bî. 300 blok mesela me dibirî 150 wereqa, 150 wereqe hingî dinya Me ki xwe de xanî kirê kir û xwana me ser me û xwedê em du sê heyva çixurî me gorî hingê me tecrûdê pere jî bi xwe re tanî ji malê re. Em hûn piştî talî em ser vegeriyan min got xwedê şixulê xelkê xilas nabe û ne tu şixul e. Min rabî got rehmetiyê bavê xwe min got ji min re hin paz bikir ez dîsa her bapê digot Xwedê ew pazê tu bî sebeb hebî min firot. Min tu êxist medresê de min kew nekir te ji dev mesê bira tu çû tu bi bî şivan te paz jî min da firotin Xwedê min heywan neket. Her ji xwe re bikir bikir tu nekir tu kêfa xwe yî. Elmuhim Ez dîsa rabî ez çûbî gundê min got ez ji wê dê ji wextê çûyim eskeriyê. Bana me hingî li wê dê bî ev şita xwedî ji beriya em pê difiroştin. Hatin pê min got tu nayê ber pazê me. Ez ew tefriqê me got belê wê demê heyvê hezar reqe bi şeş heyva 6000. Ma xwedê pazê me yê mayî ticara me hey ax kirbî pê şeş bizinê me ba. Me ew xwe ra bir min rabî li wê dê dîsa me hinin. Deh paze 20 paz min kirî bi heqê şivaniya xwe yê paz erzan bû. Û me jiyana xwe hemî tu karibê axlêve me li wê dê bihorand. Hetmen ev şita xalî piştî zewacê piştî ez serihîm û 87 de ez zewicîm keçigiya me wê demê keçigiya me hebî ew tinê me hebî du sê heyvî bî. Navê kîma bî. Wela ji beriya ez herim wê dê jî ez çom çend heyva li Ebrot ber mirîşka. Ez û diya zarok im. Em çon ber mirîşka çar pênc heyva ma bî demê paleyê ev birayê min ê emrê xwedê kiye emr la hazira. Min dî rojekê hat got wela demê paleyê ye lingê min têşê bavê min gotiye here şona wî bila Nezîr bê daqine ji bo paleyê bigere. Wê demê paleyê hebî, paleya bîqî a nîsko ew me dişandin. Hemî me bi dest çinî. Bila dexl û danê dîtir bi derextandin. Em hatin me paleya xwe kir û dû re vêca bî havîn şivan hatin pê min gotin nayê cem me naçê ber pês şivanê me dev jê berdan tefriqê me ji me ji we re gotî heyvê heza wereq. Me dîsa hin pas bi wê dij xwe re kirî. Û em man heta bi rengê eman wê dirê ev ştexalî 87 88 taliya 87 bû. Heta 2000 heta elfê em hema êdî man wê dê zarokê me hemî li wê dê xuliq. Heywanê xwe me li wê dê xweyî kir û me xanî ew ji xwe re çêkirin. Û ez û ca zaroka bev zarokî dê hemî ekteriyê wan li wê dê xuliqin heta. 2000 2000 nîva em rabî em hatin. Nêv sal gem hatin nêv berek wek tu çend heyv gem hatin me ev xanî bêjî noto çarê da. Me xanî ji xwe re bidê çêkir. Du sê heyva çend heyvî em dîsa rabî vegeriyan. Xwedê jiyana me wisa hemî gotu bi rêncberiyê û tiştê wisa. Vê ji xezanê dînê min guhêrî secara bi mihêrî Lê lê xezanê dînê min guhêrî secara bi mihêrî Vê sibê pezê koçerê mîrawê diçêrê li binyayê çayê şingalê nawala li binê beriya jêrî. Erê belê min got wê werê destê xwe bi destê min bide ye wez û tu bi kêleka hevdu bikeve hêdî hêdî we mê her nebêrî ye. Xwedê lîskê me hebî, me dileyîst lîskê me xweş bî. Me birê dileyîst, me berdeqi dileyîst, bîkê herê me dileyîst, qoqo dileyîstin, piyan piyan goş me dileyîst, ham şekal me dileyîst, qîtkê me dileyîst, me şivanî dileyîst, me radênekî dileyîst, ev hebî herîkî wek tu leyîstoka wî cuda bî. Yani lîstokî me gelek bî. Me wextê xwe va leyîstoka ewa bihoran kêf û xweşî wek dibêje. Heta bo carê mezina jî mezin jî hatin zilamê mezin jî hatin me re leyîstin me xar leyîst kav û xar me leyîst. Leyîstokî me ev bî. Ez ê bêjim te birê meselen me got birê. Em deh kes in. Me xwe hît kir. Hî yanî me xwe leba dike, me digot em xwe hî bikin. Yan jî mesela ez û tu ne, em nêvada mezin in. Tê xwe de bide milgê, ez ê xwe bide milgê. Ez ê bê heca bê milê min, bes ê bi qasî hev. Her pêncî bixwaze bê milê min, her pêncî bixwaze herê milê welê delî. Yan jî mesela bê em e destpêkê gava me biniqandiya, hevalê xwe me biniqandiya, me hop hopê leyst. Got hop hopê. Tê xwe bide dere hezê xwe bide bêlê û me gavil pîva hop hopê û qere topê wele elmuhum ka bêca wê dora kê bê kî ge ewlê bêjê mij filan kes. Kî ge ewlê ji xwe re hevalê xwe bigire. Te zanî? Dora te biya tê ewlê mesela mij filan kes piştra te ez ê bêjim mij bêvan kes. Tê bêjim mij yê he ez ê bêjim mij heta me wek hevalê xwe lê lêva bikiriya. Leystogên dî me qît kir leyst. Qîtik dîsa me xwe lê hît kir, me xwe gotin lê vat kir. Çalîkî me dikola yan me du kevir da bitir me çalî erd dixepar me çalîkî dikola her yekî darî wî destê wî dabî. Me qetê darî ha hevqas me datanî gotin qîtik ew navê wê qîtikî me datanî wê de û em ê wê kopalê xwe darê xwe dibûn wê qîtikî re ke û bavêjin. Em ê bavêjin yê terefê dîtin ku pê hevdo ne. Wextê qîtik li rasta wî hat û darê xwe li wê qîtikê da û vegerand ka çi qasê dûr û qurm e dîsa dûr û cê qîtikê ew ê pê bêje yek du sê elmuhim dihêjmar heta bîstê. Gava bî 20 bû 20 bin erd. Dîsa serî va bêje pê dikete heta derketiya terefê bixusiriya yê feyde dikir çawa çêdikir. Meselen em ê bêj vê dirê em ê wê qîtkê bavêjin. Em ê qîtkê her kê sê dara lê bidin. Ez ê ji vê dê qîtkê bigirim û lê bidim bavêjim. Ferina 10 metra çû, 50 metra çû. Ez ê herim carek dîtisa ji wê dê bavêjim. Sê cara ez ê wisa darê xwe lê didim bavêjim ka çi mesafe lê çû hevalê min yê dî jî hemî her kê weqasê bavêjî ka bi çi qas mesafet. Ev ê dîtir wê werê xwe zê bigir. Digot xwe zê ke. Yani wek dibêje ezab gêrê wek tu uquba wî bî. Wê herê wê mesafetê ferina 200 metre 300 metre wê digot zê vê bêna xwe berdine qut neke. Vê bêna xwe qut nekiya. Û xwe vêca hevdu hilgirtin. Kêf û hem leystok bî hem kêf û şahî bî xweşî bî. Ev leystokê me vî rengî dihatin kirin. Xwedê dawetê wê çaxê Na wek dibêjî tu nikare ça tu nizanî çawa wesfê wê vede. Ji xweşiyê û ji alîkariyê dawet ji xwe sê şev û sê roj bî. Gava yekê mesela pêşa dawetê jî pêşa bêje sibê mala zavê wê bîkê bîn. Bi hefteyekî xortê we got hemî hatin derê mala zavê. Ji xwe re bi dest dîlan û stran bi dev digotin. Çi qaş e wê ji xwe re stran bigotiya heta vêca bigotiya sibê daweta rismê. Siba vêca dihol û zirne bî. Sê şev û sê rojan. Dihol û zirneyê xwarina milet hemiyê mala zavê dihat çêkirin. Mala zavê wê xwarinê hemiyê çêke. Vêca wextê yek zewicî meselen Kurê xwe zewicandin, cem e koçeriya me de wesanî, bavê zavê nişbî digeriya. Nişbî, wek bê alîkarî. Koçeratê me hemî ji xweypas bîn. Saz mala belkî du malê bêpas tune bî. Wê biça mal û mal. Malê êvara we xêr hege siba xêr merheba ji we re hîn zanî wala me keça filan kes kurê xwe re xwastiye. Ev gotin digot. Fêhm dibî hatiye nişbî. Alîkariya me xwastiye. Yan meselen camêrê bigote aha niho qasek wê bida pêşiyê. Yan bigote hema here wê bigihê te. Yani kesê wî tune biya belkî bigihînê digo meselen ha be qasike yani şikêma şikêma çi mala heyê wê qasek bidagê bêçigê hege me hege kavir hege kar hege bizin nişbî. Ji ber alîkarî bî wek deyn bî. Siba ino ez tu îro ez ê kurê xwe bizewicim siba tu yê xwe bizewicî. Hev re alîkar bî. Yê kesê wî tune biya mesela jê re bûya derê malê jî digot de ka zaroka rike bila bêj xwe re yekê bû. Yê xortê wî gêncî wî het guhere şona mamê xwe mesela filan qazê bû. Hinek jê mesela bênimetî digot here tu hur e tê bikeve nê qêz destê te ji te re. Tu çi niqê nebû. Te beran tune beran wek tu ev yê tove wek dî tu çi qazê de ecîbin tê ji xwe re bû te bênimetiye. Yê pezê wa tune biya yan çuwalek dexil bî xwedê perengê kêm bî xelkê pere ji xwe pere nisba pera yanê istimala pera tune bî. Bi vî rengî nij bê digeriya û dawetê jî ev ji xwe nij bî herî serê manê pezî da. Me gote sê yanî ew xwarina wû miletê dîsa ji kîso mileta xwe bes li mala zavê. Yê zava du xortê we gote dibîn bira zava. Du xortê we te mesela mihebê zavê ne dibîn bira zava wê bira zava baba herin bîkê pêşiya bîk bî lazim e zavê bibe mala xwe. Zava dibir mala xwe urfe ew mesela qed û qîmet û fêkî ewa bi her du bira zava fêkî jî re dikirî û ile xelatik jî bi zavê ve bikiriyan yan teqmek cil yan çîçekî zêr yan meselen ile xelatik pê ve dikirin. Zava sê şev û sê roja tenê şevê dihat mal. Wek dî li mala birazava bû. Mala birazavê bî û xwarin milat xwe xwe çê dikir. Nîrwa xwarin li mala zavê dixwarin. Şîvê jî li wê dê dixwarin. Hemî xwarina don û goşt û birinc û ew tu goştê pêz. Roja sisiyê digotin ser sibeyî. Kevnigê digotin bê kevnigê bê ser sibeyî dayikê mala dihat xwarin çêdikê vêca firaqê xwe tanî. Her yekê cifnê xwe bîne bênimetî. Cifnê xwe bîne mesela du sê xortê wek te xwarinê çêdike. Wê firaxa xwe deyne wê cifnê wê tejî birinc tejî ser goşt kê pere ji ber va deyne. Ev hemî bû çî ji bo alîkarî ji malbata zavê re. Yani yê kurê xwe bizewicandiye wê demê pez jî jê re dima. û ji xwe nextê hingê witine wek niha ecî xerîba ecîbî kuştina bîko zavê bî. Niha yek kurê xwe bizewicî dibî bîko zavê bifatisênê hukmê pera bikere bê firotin. Wê demê ev tişte tune bî. Yani tiştek remzî bî û wekî me ji te re gotî te kurê xwe bizewicandiya Sewalê ji derve dihat ji te re zêde dima. Yanî tu di feydê de bî şûna te bixwestiya tu dima feydê de jî. Pêlava zavê didizîn, pêlava bîkê didizîn yan kevneangalê zavê didizîn. Ew jî yê bidiziya xwe xilas bike bigiha Terefê dî xelatik didan wî jî, wekû tu baja wî danî. Ev tişte jî rexme hebî. Wext te bidîtiya mesela kurê ma bihatiya tu birazavayî, bila kurê min bê mihewle bigê yan pêlava zavê yan bi tir pêlave dizî be têbar pêlave derî. Tu pê bihisiya te dest ba te engelê be pelişê kurê min. Tu pê nehisiya wî xilas kir bîne bigihîne rex bûkê. Wela ve min pêlava zavê dizî bibê rex bûkê wê xelatkî bide, tişkî bide. Yek jê ew esas bî ew jî wek dibêje lê bi îmtîhanî ji birê zavê re yanî ka heta kî derecê kêfxweş e û sebra wî hê tehemila wî hem ji birê xwe re û hem miletê di dorê jî bibîne ka ev bira çawa ne ji kêfa birê xwe re. Bîkon wê demê ne wek niha av av jî niho nema taze tê gerandin. Wê demê mistemir çar jî digerandin. Çap sitla. Sîtila çêdikirin, sitil ev sitilê mezin tecî dikirin. Xarîf me digot xarîf tê dabî got vîca şîşe digerandin yekî şîşa bigerî tê pê ji wan re yan bi çeydana ji wan re vala ke digerên. Bîkon birê zavê hay ji xwe tunînin. Du sê xortê wek te wê bêje Xwedê ka em ê herin filan kes mane ev e îro birê wî zewicî siba dora wî ye mesela sala bê dora wî em biceribînin ka tehemula wî çawa ye. Tenekekî av û herî çêdikirin hay ji xwe tunînin bi ku ser ser wî de berda. Perîşan bî behdele behdilî. Wextê mesela aqil biya fehman biya wê bikeniya û kêf û irx hay li bayê felekî nediba. Gava xwe aciz bikiya yanî ke cêkî masiyê de xelkê digot wela tu tu seqitî. Te kêf û şahiya birê xwe mesela te xwe helavê te xwe aciz kir. Tu ne kêfxweş e mana wê. An mejiyê te nekişand û mane tu di vê dê de çi kêmasî çi bi lazim e tu tehemil bike. Ev jî wek tu çand digiya me koçerî wetanî ev ya digotin birê zavê ava herîk e. Kemga zavê kemn engalê engala zavê heke kemn wextê kemn engal bide ser xwe yan pêlava wî hin gênc xort dihatin mihewle dikirin bidizin ji mala birazava. Mane bi ku zava meselen mala birazava mala di xortê wek te ala tol kêlega wî da rûniştine û bir xizmeta wî da fêkî û mêvan û henda wê da. Heger pêlava zavê bigiha pêlava zavê dest bavê te tu pê bihisiya tê berdegê tê lê bide û tê jê bisênî. Heger wî rakir û xwe neda destê xwe xilas kir bigihandiya bîkê bibira ji bîkê re wek tişkî tiştekî rû necihê vêca wê ew xorte xelatekî tiştekî danê pere danê wek tê vala venedigerandin. Yani ev edetê me wisa bi tiştê wisa hebû. Mende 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 ha mendê min mende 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 lewendê min Bi zerya girt govende hay mendê min zerya girt govende lewendê min Bi steyra sibê xwende hoy mendê min Steyra sibê xwende lewendê min Mewkê kir mendo kir hoy mendê min Mewkê kir mendo kir lewendê min Kêro li zendo kir hoy mendê min Kêro li zendo kir lewendê min Bê tehtê reşî va jî hoy mendê min, tehtê reşî va jî lewendê min, binda to lewta jî hoy mendê min, di binda to lewta jî lewendê min. Kesek di bin dana jî hoy mendê min, kesek bin dana jî lewendê min. Bê tehtê reş pêçî ke ho mendê min, tehtê reş pêçî ke lewendê min, binda belalî ke ha mendê min, di binda belalî ke lewendê min. Bê mewkê wanî bî ke hoy mendê min, mewkê wanî bî ke lewendê min. Bi vî rengî me stran digot û me li hevdu vedigerand heta berê siba heta malê malê bangil bidaya. Me bêje kurtî ji we re got. Êdî me jî wek tu di komîna gund de Karê welatparêziya xwe wek tu rewşa dinyayê me tedî çawa çî bî. Me di komînê de kar dikir, ez hindamê lijna silhê bî di komînê de. Wek dî jî çand û hunerê de carê me berdewam kir tê de kevneşopî. Û hind parastinê ji destpêka parastina hêza parastina cewherî civakî çêbî. Em tevlî wê bîn. Em hinda em gotin çend sala hindam û sê sala rêveberiya hêza cewherî jî me kiriye ya koçerata. Hema sal payîz heyva 11 bî. Xwedê ez mal da razam şixulî nîv saetê sê rif saet elmuhum xewa min ji wê qasê da giran bî mana muteib ye. Ez hew xwe hesiya min dî gumgumek hat gum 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 wisa tap tapek hat. Min qet bîra teyare û tiştê wisa qet nekir. Min ji xwe re got, ev çi gumgum e? Ez ser xwe ve hatim, ez li odê rastibîm, cihê min jî li bara şebakê bî. Yekî gundiyê me. Serokê komîna mala ha talî axirşî mala wî ye. Ew li wê dê dibîne ew pê hise teyarê avêt bi heta kehrebê ciyê medeniya. Ew jî ji dervayê wê qasê dibîne seyara ji vê dê çi fikra wê bê seyara min e. Telefona min lê da got ka bi cihê seyara te hat xwar û tu nema xuya kir. Min got wela Seîd seyara min navî Seîd e. Min got xwedê seyara min cihê xwe neqeliqiye. Rast e ew seyarekî hatibî bare serê xwe çêke xwe ji vê dê berdayê. Xwedê gundî bi ne gundî bi ez nizanim wê demê min nizanî bes paşê derket ne gundî bî jî. Ahlê bes ez tîş bi hatibî serê xwe çêke. Got wela min got seyaratê got niha tu tu nehesiyayî min got ne xwedê ez tişkî nehesiyam. Got wela teyarê avêtiye min heta teqilbeqil ya kehrebê. Min got ji dir got wela min got wela ez tap tapkî hosa hesiyam ez rabî min got qey belkî dengê seyarê ye. Got wela be em ê herin wê dê ka binê çihê çi tunînin. Min got eve ez jî hatim. Ê mane çandikê me ya koçerî rastî jî em ala tûl ser xe wek tu li hewarê ku din e. Agirek çê bi pezeyekî ser here gurî bikevnê de hemî pê ve radibî. Gava yek pê ve ranebe kêmasiye. Em me gotê hêzekî em civak in, em ne quwetin eskerî ne em tiştkî va girêdayî ne em nikarin ji mala xwe derkevin. Çi tişt ku diçe bi lazim em hemî li hewarê her. Û xwedê aha em jî çûn. Dîtina me dîtin min dî yekî got wela ev e wefdê Emrîkî hat. Wefdê Emrîkî riya teqilbe teqilbeqil ve hat û zivirî bero me hat. Ev dayika hogir got ew jî me re bî. Got ka bisekinin bila bê ez bersiva wa bidim çira teyarê Tirka tavê miletê sebîl û çira Emrîkî qewetê Emrîkî li va dane bêdengê dimînin. O xwedê hatin gohan me yek peya bid ilmê min da min dî yek nêva da peya bî ez jî piçkî şon da ma bî ew jî pêşa mana alem wisa bela bela bî. Yek peya bî xaftin çêbî çênewî nav me dî teyarê avêt. Teyarê avêt avêt cihê ewilî dera ewil avêtê dera agir girtî û dîman jî çû avêt wê dê wek inzargî me fêm kir wek inzargî da Amerîka Goşnê va derkevin. Û Xwedê Amerîkî revîn em jî bela bela bî em jî revîn. Hineka xwe li seyarê xwe kirin xweyî hineka xwe lê nekir xweyî. Divê wê demê seyara min jî şon da mabî. Xwedê ez bi xwe jî wisa holê revî dîsa min got ma ne seyara min şon min da ma ma çi ez seyara xwe nayînim ez vê ez hira ez dî naçim mal. Ez ê hira herim nêv qêz. Ez vegeriyam ez çûm min seyara xwe anî. Wextê ez çûm min lê nêrî derba avêtê du şeq ketibî seyara min û tê dextê wisa cama wê derizî bî. Û ez siwar bîm ez hatim. Ev alema dî hemî seyarê xwe siwar bî hinek her dawê da baz da ji dextê seyarek dido deriyê wa ser cîhaz bîn venebîn. Wala min dît bezîn pêşiya min got ka bisekîn xwedî dayika hogerê parçekî serê wê ketiye birîndar bî. Derba avêt wê de parçekî ji wê de hatiye serê wê ketiye. Xwedayê jî sekînî ez peyane bî rastî. Firêmê seyara min ya dest jî tune wî. Wê pişkî erd koş. Min got da siwar kirin. Hatin siwar bî. Yani ez dibêjim neh deh insan siwar bî ekî. Ji niha heta deha siwar bî. Her Îtalya zan Hisên hat. Ev Hisên me ew ji alê Girgê Hewile Medenî. Ew şehîd Îsamiyê ragihandine ew sar bî. Hisên destê xwe sa da tenefê seyarê got bi cûr ez te re siwar bi heta ez bigihim seyara xwe. Yani ez bêjim te sed mitra kêmtir zêdetir dî bi te bi te ez nizanim. Cargî min dît teyarê lê da. Min zanî teyarê li me da, seyara me da. Ez wez xwe dihisiyam ino dinya dora min re çeporast zivire seyare bi erdê re çixwar. Yani ez xwe wisa dihisiyam. Û Xwedê min zanî yani di leheza avêtê de belkî ez hingî sewaniye ji wek tu ji we'î ketibûm. Ji dexta ez avêtibûm li buxê seyarê dayî. Wê qasî wek dî ez ma piştî min zanî seyare wek tu Istiqrar pê re şêvî sekînî, ez xwe ehtiyan zanim agir seyarê de şixul sê çar mitra el hewa dileyîzî. Ê min ji xwe re min got ma çima ez peya nebim wala ez peya nebim xwedê agir bigir min ez ê bibim qerek we dibêjim bir rejî. Min du sê cara destê xwe bir ez derî veke destê min neçû. Ez hingî destê xwe dibûm destê min li tişkî nakeve. Min fêm kir destê min şikestiye. Min got xwedê dêmek destê min şikestiye. Ez xwîna min germ ez xwe nahisim. Wek dî ez bi lingê xwe, bi destê xwe tişkî nehizim bes tenê ranê min şewite. Ranê min jî ne agir e, mewadê kîmayî qê nê wê derba avê te dane. Hema ez bi şewata lingê xwe dihizim wek dî ez bi lingê xwe difikira min da lingê min silamet e û destê min silamet e, wecihê min silamet e. Ez li ser fikira min da hemî kelaxê min silamet e bes ranê min dişewite. Xwedê wê demê rayê ez mecbûr bî pêş da ji ber deregeston xwe dereste pişkî deregeston jî ser xavga min de hatibî lê neşidiyabî. Min xwe welê ji ber derê xist. Min destê xwe avê destê min ket ser mesahe timpêlê. Cam pekan dibî wextê darba jor da lê da bî lingê min ketibî qut kir bî ez pê nizanim. Ez xwe nahesim ez diribî. Hema bes şewata lingê xwe dihesim. Wextê min xwe quliban min xwe quliban min dît ez holê milê rastê da ketim. Ez wisa min xwe quliban ez wisa ketim min destê xwe da ber xwe çavê min lingê min ket ho milê nêrî lingê min qut bî hema çerm maye. Min got fêm kir min got xwedê lingê min jî wê demê çûye. Xwedê hema min xwe berdar dim destê xwe da ber qamê xwe qedergî dîsa min got ma ne ez neherikîm ji vê dê xwedê ez li vê dê jî bişewtim. Xwedê wek berê seyarê heba hema hal vî rexî va ez ev destê min mabî silamet. Yani 4-5 metre li ser destê xwe ez çûm ez dûr ketim min dît dîsa darbekî avêt. Ne avêt min xwe li wê derê bes şovatir avêt wî wayê dîte ew hingê dîsa di du Seîdê Cangîr û Hemû Hewas li vê dê gundê Girgê Hêwl ew ji hewarê hatibû ew ji hingê birîndar bîn. Xêr avêtin wan neketibî bes peka dibî avêtin erdê. Min got Xwedê bizane ez saxim wê min temam kir. Madem hê teyare tabêje. Xwedê ema min şehadeta min got eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah min destê xwe serê xwe danî ser destê xwe. Qedergî min dît tiştek ruhên sikra min da min destê xwe hokî min hemî xwînî. Min got Xwedê menewî serê min jî birîndar e. Xwedê ez ha hosa xwe hesiya me ez zanim yanî dom nekir belkî şixulê deh deqa ribî saet wê nêvê dengê îsafê hat. Min zanî ez rakirim, hilgirtim rakim avêtin seya îsafê da û cilê min qetandin û wek dî ez xwe nehesiya min roja paştir min hev xwe dîtiye ez li Qamişlo. Aha hosa me re çêbû û serê wisa. Lê canê lê canê lê canê lê canê lê canê Lê canê wê canê wê canê wê canê wê canê wê xizûl Bêje xezalê dînê vê sibê Min ê tajî tolekê xwe berdanê Min got wê şeqandi wê reqandi heta bine binya çiyayê Kurdistanê Wela wed evdalê Xwedê nizane ne kuştin ne girtin ne gihanê Derabe canê wê canê Lê lê canê. Lê canê xezalê derabe hogirê bi hevalê te bi şewxê bi şepalê û min got siba heta wê vara wez evdalê xwedê wez ê rûnime li ser wê dika derê malê Elê belê min got miqabilî wê bejnê nawala ew ê balê Wez evdalê Xwedê ti cara ti nabim ji hiznê ji sihetê ji kambaxa vê cemalê xezûl. Vêje min got wez ê piştî xezala xwe ya Mîr Mihemed li xwe heram bikim av û delav û refonê bi çiya çayê Şingalê li me ye û li min li min li min li me li min li halê me xerîb û xezal we nemîne xezûl. Vêje xezanê dînê min guhêrî secara bi mihêrî Lê lê xezanê dînê min guhêrî secara bi mihêrî Vê sibê pezê koçerê mîrawê diçêrê li binyayê çayê Şingalê nawala li binê beriya jêrî Erê belê min got wê werê destê xwe bi destê min bide ye wez û tu bi kêleka hevdu bikeve hêdî hêdî we mê her nebêrî ye. De wez evdalê Xwedê wez ê bibime doşa wa tu ji min evdalê Xwedê re bibe serwêr û serbêrgêr. Ax lê min got paş bêr qerte beran û hogî cina wela pêş bêr sayî sonêrî de hêrî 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 xezalam hêrî. Gotina dawî em dîsa xêrhatina we dikin, em bêjin hûn ser sera ser çava hatin. Hêviya me û daxwaza me em ji pêşopa şehîdê xwe venebin. Em rêya azadiyê bernedin heta miletê me bigî mafê xwe bigî azadiya xwe. Miletê Kurd û çi miletê bindest her kes bigî azadiya xwe, Kurdê xwe ba, bi Erebê xwe ba, Siryanê xwe ba û wek dî jî em hêviya me em hemî bibin yek. Em çavê Partîtî ew ê li hevdu nenêre em hemî wek gotin çavê biratiyê û insanetiyê lê ku dê binêrin. Wextê em nebin yek em ê herin yek û yek. Û herî dawî ez dibêjim azadî ji bo Serok Rêber Apo û ji bo hemî kesê azadîxwaz û şehîd namirin şehîd namirin serê we sax. Xêr û silamet hatin.